Temaşevanên hêja hûn ne Kurdên Bakurê Rojhilatê Sûrî ne. Êdî hûn Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn beşek in ji Kurdistana mezin. Berî ku hûn bi miletên din re bibin bira, bi Kurdên xwe re bira bin. Berî ku hûn bi miletên din re yekîtiyê çêbikin, yekîtiya xwe ava bikin. Eger Kurd bibin yek, tu hêzek li cîhanê nikare pişta wan bide erdê. Rewşa niha li Rojavayê Kurdistanê heye vê yekê nîşan dide. Eger îro Kurd Rojavayê Kurdistanê neparêzin, bila nebêjin em bira ne. Eger em îro xwedî li hev dernekevin, bila em tune bin baştir e. Binêrin dema ku pêwîst bû keç û kurên Rojavayê Kurdistanê xwîna xwe li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê rijandin. Herin binêrin di bin her kevirekî Bakurê Kurdistanê de termê şehîdekî yan jî şehîdeke ji Rojava heye. Ji Efrînê bigirin heta bi Kobanê û Dêrîkê ciwanên me yên weke gulan ji bo parastina Kurdistanê û gelê Kurd ruhê xwe danîne ser kefa destê xwe û kirin diyarî. Bila kesek nebêje xewna Kurdan bi dawî hat. Heta ku li dinyayê Kurdek mabe wê çavên wî Kurdî li ser avakirina Kurdistanê be. Nexşeyek pişt min heye temaşevanên hêja.